گەورێ ji min re nebêje êş çi ye. Êş tu yê tu biçim ku derê êşên te hene. Tu heyî biçim ku derê êşên te êş didin min. Gەورێ ji min re nebêje birîn çi ye. Birîn tu yê tu biçim ku derê birînên te hene. Tu heyî biçim ku derê birînên te min dixeniqîne. Gەورێ êş bûye dengek, deng bûye talanek. Rihê min deşîne, min bênasname dihêle êş. Êş ketiye canê min parçe parçe dike êş. Gەورێ bila rindiya te serê te bixwe. Diçim nabe, disekinim nabe, têm nabe.